جژنا سەرێساڵە ئێزدیا دکەڤە چارشەمایەکێ ji meha Nîsanê bi hejmara Rojhilatê sêzde roja piştî destpêkirina Nîsana Rojavayê. Ev cejin têta hesabkirin yek ji cejnên ayînî û civakî etherîtkevnar li nêv êzidiya de ke hemû xelkê êzidî pişikdariyê li vê cejnê de dikin. Ji ber hinek cejnê heyîn bi tinê mirovên ayînî têda pişikdar dibin û hejmareke kêm ji xelkê asayî têda pişikdariyê dikin. Ji ber ka ev cejin a girêdaya bi destpêka peydabûna jîn û jiyanê lê ser erdê destnîşankirina destpêka peydabûna wê bi zehmet dikeve. Lê li gor ve kolînê li deverê êzidiya lê wê behweriyê deyne ke hîş li serdemê berî milletê arî li Rojhilata navîn bi şêweyekî giştî û li devera Mîzopotamiya bi şêweyekî taybet pêşwazî li vê cejnê dikirin û aheng û şahî digêran. Ji kevin de milletê Rojhilata navîn pêşwazî li vê cejnê dikirin. Herek ji wan bora çend roj destnîşan kirbûn û ahengê cora cor digêran û taybet li devera Mîzopotamiya. Xelkê pêşwazî li vê cejnê dikir û çend roj bora destnîşan dikirin û aheng dihatine gêran. Someriya digotê cejna Zakmok, Babiliya digotê cejna Akîto, Mîdya jî digotê cejna Newroz, êzidî jî bêjnê cejna Sirsalê. Her bi çi şêweyî bê û bi çi navî bê ev cejin hêmayê rastiyeka mêjûyî dida ew jî hêmayê nûbûnê û hatina xêr û bereketê û berdewamiya jîn û jiyanê ya li ser erdê. Li vê derê ji mera xwe ya dibe ke milletê êzidî paşmayê ayînê dêrîne û her kesek hest bi vî tiştî dike dema xala xwe dida têkistê olî û cejn û rê û rismê êzidiya ke şax û rêyê xwe berdayne li nêvkûratiya dîrokê de û cejna çarşema serê salê nimûna here çêtir e ji vê çendê re. û meha Nîsanê meheke pîroz e li ba milletê êzidî û li vê mehê de erdê nakolin û dara nabirin û jinan naveguhêzin ji ber tête gotin ke Nîsan bi xwe bûka salê ye û çi bûka li ser xwe re nabîne. Li nêv milletê êzidiya de jî ev cejin bi çend nava hatiye navkirin û ji wan jî cejna serê salê û cejna çarşema serê salê yan jî cejna çarşema Nîsanê. Li behweriya êzidiya de li roja çarşemê Xwedê Tawsî Melek serwerê milyaketa şande ser wî erdê vala û çi tê neyî û wî ew erd kira erdekî sax ji ax û avê û bihar ji nûra xwe bi hemû renga xemland. Ji ber ka Xwedê milyaket û roj ji nûra xwe çêkirin milyaketa hemû rengê di nûra Xwedê wê diheyîn. Ji ber vêkê jî hinek dibêjne vê cejnê cejna Tawsî Melek yan cejna Melekzan. Her wisa hinek dibêjne vê cejnê cejna çarşema sor ew jî navekî nû ye û ne ji mêj de ye û heka amajê bi tiştekî dide jî amajeya bo rengê sor yê wan kulîlkên Nîsanê di sor ke li meha Nîsanê erdê dixemlînin bi rengê xwe. Li roja sêşemê êvara Îdê bihadirbûna Babê Şêx serokê civata rohaniya êzidiya û coqeta wî ji dîndar û qewlzan û pêşîmam û babê çawîş û xilmetkarê olî û gelek êzidî çi jin û çi mêr û çi zaro li perestgeha pîroza Laliş komid bin û piştî rojê çi ava rê û rismê olî li wir dest pê dikin bi gotina çend qewl û beyt û têkistê pîrozê olî û fetîlê pemboyî li zeyta zeytûna têne hilanîn û têne vêxistin û zeyta bikar tînin jî ew zeyta li Lalişê tête çêkirin. Hejmara fetîla jî di vê qasî hejmara rojê salê bê ew jî dibina 365 fetîlo her fetîlekê datîne ser kevrekî ji wan kevrê dilê sûka mehrîfetê li beramberî derê qapiyê. Li wî çaxî Laleş li nêv wê ronahiyê de xwe ya dike weke hêmayek ka çawa kinyatê bi tariyê dest pê kiriye û
پاشی چاواژیان بە پەیدابوونا ڕۆنەهێڕە پەیدا بووە. هەروسا چرا و فەتیلژی لە هەموو جیه و مەزارگەیەت خاسێت ئێزدیا تێنەوێ خستێن لە ڕۆژێت چارشەمە و عیدادا. کەلاندن و ڕەنگکردنا هێکا یەکە ji خۆیاترین هێما و ڕێوڕسمێت vê عیدê. Şiklê hêkê ramana şiklê erdê dide û kelandina hêkê jî dibiya weke hêmayê kelîn û meyîna erdê û şkênandina hêkê jî hêmayê pejiqîna dirê dide û ew guharînêt li hêkê de çêt bin jî demê hêk tête kelandin ramana wan guharînêt erdê ra borî heta meyî dide. Ji ber vêkê jî hêka bi çend rengêt cida cida reng dikin û dixemilînin wek nîşana destpêkirina biharê û nûbûna jiyanê li ser erdê. Yek ji rêwrîsmê vê îdê hêkanê ye. Hêkanê jî di kes di hêka lêkirdin heta hêka yekî jê dişkê û xwedanê hêka şikestî hêka xwe derid de û hêka xwe dide ê beramberî xwe wek hêmayê hevrekî û xweragirî û qebûlkirina derdanê. هەروسا کێفخۆشبوون و ئاهەنگێڕان ji aliyê ew kesê hêka wî neşikestî û bi hêkanê birî. Li vê derê wisa xweya dibe ke divê mirov xwe ji xweşiyê bêbehr neke demê xweşî peyda bibe û herwisa sebrê bikêşe li ber nexweşiya û dilbihîvî bê û jîhatî bê li hîviya rojeke xweştir û siûdeke çêtir û baştir li paşa rojê de. Bizarkirina qalkêt hêka li nêv dexilê de. Cuhtiyar diçine nêv erdê xwe çandî û qalkêt hêka li nêv de bizar dikin. Li wê behweriyê deyne ke xêr û berket û zêdebûn bikeviye nêv erdê wan û ked û berhemê wan de. Ji ber hêk jî weke erdê ji derê hêl û qewetê û jiyanê ye bi wî tiştê li nêv hêkê de heyî. هەلاویستنا کولîlk û qalkêt rengaw-rengêt hêka bi ser derwendêt malava. Roja sêşemê berî îdê her kevaniyeke malê baqeke kulîlkêt nîsanê û qalkêt hêkêt rengaw-reng bi hevîrekî strandî ji arê genim yan cih pêkve li ser derwendê malê ve dikin û herwisa xilmetkar jî vî tiştî dikin li mezargehêt xasa û cihêt pîroz û bi taybet li lalşa nûranî. Vêyekê jî weke ramana belakirina hêvîn û xêr û bereketê û herwisa hêmayekî ye ji bo destpêkirina rêwrîsmêt ahenga gerana îdê. Hinek ji rêwrîsmê dîtir. Li sibeha roja sêşemê berî îdê xelik seredana gor û tirbêt miriyêt xwe dikin. Çendîn corêt xwarin û şêrîniya bixwara dibin û li wê derê xelk wê xwarin û şîraniyê bi ser yek û do de bela dikin û ew xwarina bixweretî nemal jî li cînar û belengaza bela dikin û ev rêwrîsim jî bi jenîna def û şibaba têne kirin. Berî roja îdê kevaniyê malê corekê nan dipêjin dibîjinê sewik ji hevîrê genimî tête çêkirin û li rûn de diqelînin û bi ser cînara de bela dikin û hineka jî bi xwera dibine zehman û li wê derê li yek û do bela dikin û êzidî li roja sêşemê berî îdê qurbaniyekê didin ji ber lê behweriya êzidiya de. Ger naye li roja çarşemê qurbaniyek bête serjîkirin yan kuştin ji ber pîroziya çarşemê. Li vê îdê weka her îdeke dî êzidî zûtir ji hemû rojê dîtir li roja îdê ji xewra dibin û xwe bi cil û berkêt ciwan dixemilînin û seredana mal û dost û hevalêt xwe dikin û îda yek û do pîrozî dikin û hêkêt rengaw-reng û şîraniyê lê yek û do bela dikin û seredana civata malê dikin û şeva xwe li wê derê derbas dikin. Li nêv van rêwrîsmê îdê de hinek kes dest û çavên xwe bi xunava biharê dişon da bi ava serê salê bêhna muhirkirin û ciwankirin. Li demê berê jî hinek cara xor têt gund ji derveyî gund lê kom dibûn û gelek corêt henek û yariya dikirin ji wan jî ewa dihate navkirin bê êlçewan yan êlçewala serê salê.